Ala Resulillah ve alihi ve ashabihi ve men valah ila yevmiddin. Emma ba'd. Ve'lem enne inkisare tadaddil keyfiyati ve istikrara ala keyfiyetin mutavassitetin vehdaniyetin. Bale. İnkisara tadaddik dıddiyeta keyfiyeta. Keyfiyet zıddı hevdu bin û li hevdu nekin kırılma tê de çêbibe. Ah. Ve istikrara ala keyfiyetin mutavassitetin û istikrara keyfiyeta ku müstakir bin sabit bin ser keyfiyetekî mutavassit yani mu'tedil. Ev ya ev inkisar û istikrar wahdaniyet. Ev ya aydê vahidul ehad e yani aydê Xweda ye. Yani nisbetu ma leha ila mubdihel wahid. Nisbeta mayê ku leha ji wan keyfiyeta re heye em nisbeta wî didin ila mubdiha ê ku wî îcad kiriye el wahid ku yeke Xweda ye. Bale. Ve bi sebebiha bi sebeb wê keyfiyetê testahiqu li en yufida aleyha sureten ew nefsen tehfazuha. Sebebê keyfiyetê misteheqe ku birjîne bi ser wê keyfiyetê de suretekî ve ya nefsekî ku muhafiza wî suretî bike. Yani nêle ku ew suretê anêka tê de bozulme, xerabe, tê de çêbibe. Piştî ku wî çêkiriye ew dide çêkirinê ew. Fekullema kana el-inkisaru etemme kanet el-nisbetu ekmele. Çiqa inkisar tamme be, wê gavê nisbeta wî jî daha kamil e. Çimkî çima nisbet daha kamil e? Çimkî tamilen wexta ku dibe zıddê hevdu û bi hevdu nake, ev bi hevdu nekirin nebûna ku bê arakî bi hev neke, ev ya demekî vê özellikê kê kiriyê kê mübdeî wî kiriyê. Ev ya delatê ser çi dike? Delatê di ser nisbeta wî, nisbeta bal mübdeî ve tam me ye. Kanet nisbetu ekmele ve nefsul faidatu bi mebdeiha eşbehe. Mebdeiha eşbehe. Ew nefsa ku faide bi mebdeiha bi mebdeê wê nefsê ew nefs daha eşbehe. Yani ku merv indî her kesî dizane kî ku ev ya vê özellikê ya vê hereketî ya vê aqlî ya vê fikrî eger çi dibe ev ya xaliqekî wî rabbekî wî dayekî wekî ku ji zerre heta kure her tişt xalazî dike ku dibe Rabbekî min xaliqekî min heye min çêkiriye min îcad kiriye ji wî xaliqê min gafil nebe. إجا واعترض الفاضل الشارح على قول الشيخ وأعد كل مزاج لنوع. Yani ev ibare ji ibare şarihê dernaya. Yani ibare şarihê Naam. metnê tiştî eleqa wan bi hev tune. دبكي انظر إلى حكمة الصانع بدأ فخلق أصولا ثم خلق منها أمزية شتى وأعد كل مزاج لنوع. إجا اعترض الشيخ على قول الشيخ أو أعد كل مزاج لنوع أو احتراز كبير لأن كل مزاج إنما يستعد لقبول صورة لذاته لا بجعل غيره. Bale. Her mizac hazır e ji bo ku suretkî ji xwe re ji nefsa xwe re suretkî şekilkî qebûl bike. Ev kul mizacin yesta'iddu la bice'li geyrî ne ku geyrî wî wisa dike. Ew bi xwe hazir e ji qebûla suretekî şeklekî têkevekî. Çawa yani? Dê karışım ev karışmışî ev dibin tevî ev dibin ya. Ah. Divê tevî hevdayînê hevbûnê de Hmm. û tevî hebûn evan unsura. Ji wan re çi dibe suretkî çêdibe. Ev suret ji bo nefsa xwe ji xwe suretkî qebûl dike. Ne ku hinkî wî şeklî didinê kî. واستشهد الدليل بقوله بقول خود أواني في نمط الخامس إن وجود المحدث بالفعل. Bûna hadisê bi muhdisê bi failê ye. Ve kewnu mesbûqen bil edemî kewna muhdesê ku mesbûqê bil edemê ye leyse bi fi'lil failî. Ev tunebûna wî ya kokden ku ji berê de tunebîye ev tunebûna wî ya berê ev tunebûn ne bi fi'la failê ye. Û fi'la failê gere hebe paş ew fail jî bike tune. Ev ya ji xwe ji berê de tune ye. Ev ne bi fi'lê ye. Leyse bi fi'lil failê. Bel li zatî belkî ev tunebûna aslî ev ya tunebûn li zatî tune ye. Ji xwe tune ye tê çav jî tune ye. İca ve equlu Mucidu şey'i huvel mucidu li sifatihi zatiyeti. Ê ku şeyekî îcad bike û sîfatê wî jî îcad dike. Yanî ê ku her tiştî di meriv de tîne wicûdê ew e. Çi tîne wicûdê ew tîne wicûdê. Yanî ku tiştî ku ji ber xwe ve bê wicûdê nîne. Tamam. Fe inne faile siwadi ve fealehu lewne. Evet. Ê ku he ê ku reşayiyê çêkiriye ew e ku wî kiriye reng. Reşî tijî reşî kiriye rengek. Men. Demekî ve emma qewlum gotina wan ku dibên tilke sifatu lehu li zatihi la bi fi'li failîn Ku dibê sîfat ji muhdesê re ye, ji bo zatê muhdesê ne bi fêla failê, mana vê gotinê çi ye? Feleyse manahu enneha leyset bi fi'lil fa bi fi'lil failin li şey'in. Yani mana wî ku enneha ku dibên tilke sîfatu li zatî la bi fi'li failin feleyse manahu enneha evan sîfata leyset bi fi'li failin li şey'in. Bi fêla failê şeyî nîne mana wî ne wisa ye. Bel inna evan sifata innema saderet an failî şeyî sifat failê şeyî ye ama bi tewassul zadê bi wasita wî tiştî. Yani tamam ew şey heta tune be sifatê wî tiştî çêdibin? Na. A wexta ku ew şey çêkir Sîfatê wî jî bi wasîta wî çêdike. Yani bi hev re çêkiriye. Yani ew wî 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 da wî wî tişî da dide çêkirinê. Wexta ku îcad dike ew sîfatê wî jî çêdike. Dide îcad. Weleyset ev sîfat bi fi'lî fa'ilin mubayinin lehuma Ku mubayînê ji muhdes û ji mubdi'ê be nîne. Tamam. Yanî ji failê û ji şeyê mubayî wan tiştî muxayîrê wan be nîne. Bele. Ew çêdike di wî tiştî de çêdike. Fe inne ba'de sîfatî muhtacetun me'ahuma digel mubdi'ê û muhtacê digel Muhdes û digel failê muhtacê ila xeyrî ma. Muhtacê bal xeyrî wan vajî yanî hinkî tişkî dive jî mesela ihtiyacı heye. Wana jî ku tabi qarişim min çêdibin çawa çêdibin ew jî pir meriv pir nizan. Ve i'terede eyda çawa i'tirad el fadlu şey ala qewli şey adde kulle mizacin ji vîya i'tiraz kiribû i'terede ala qewlihi ve eqrebaha min el i'tidal mumkini mizac el insani a ji vîya re jî i'tiraz kiriye. Anê di serê di metnê de gotibû ve ceale bari gerandiye eqrebaha eqrebê emzica min el i'tidal mumkin gerandiye mizac el insani Litestewkirehu nefsehu natiqe. Ji bo ku di nefsa wî ya natiqe jê re bike hêlîna wî. Belê. A ji vê re jî dîsa Fadilê Şarih xwedê jê re bike. İhtilata bi çawayî kiriye? Bi ennel mebahîsa tibbiyete Belê. Mebahîsê tibbî tam mebhesê tibbî tiştî ku di tibê de heye Şahide şadayî de bi enne ade lil adayî cildul esabi. Cildul esabi. En adilê uygunê ada çermê pêçîkayê. Tamam. Ve ehrecuha anil ihtidalî ehrecuha ya. Ehrecuha anil ihtidalî el qalbu. Evê ku exrecu anil î'tidalî exrecê e'da ji î'tidalê yanî ku ji î'tidalê en evê ku pir derketiye el qelbe. E'delel ve eh bi enne e'delel e'dayî celdul esabi'î ve ehrecaha anil î'tidalî el qelb. Xwe îbaret wisa. He? Erê ve exreca ve exreca anil î'tidalî. أن أعدل الأعداء جلد الأصابع وأخرج أعدل وأخرج عن الاعتدال القلب. أنا ذيك اعتدال أخرج أعداء اعتدال قلبه. Piştî ku e'del celdul esabi'e exrecê ji î'tidalê exrecê e'da ji î'tidalê qelbe fekane yenbexî en tetealleqe nefsu ruh xwe bigire bi tilkel ceddetî madam e'dele we bila xwe çermê pêçiya we bigire la bil qelbî. Ev ya jî îhtiras kî îca we aqulu ez cewab didim. Kewnu cildil asabi'i a'delel a'dai la yeqtadi kewnehu ala a'delil emziceti alel itlaq. Tamam çermê pêçîka en adele ev en adeliyeta wî naxwaze ku en adelê emzîca be jî yanî adelul asabî naxwaze ku adelul emzîca be jî. Yanî emzîce tişkî ayrî ada tişkî ayrî. Em cîce qarişim. La yeqtedî kewne ala a'delil emzîceti al-itlaq. Çim bara wisa dê belê. Fe innel a'dae min heysu hiye a'daun leyse bi qeribetin minel i'tidali. Ada ji hesret ku a'da ne ji î'tidalê ne nêzîk in. Çima li xelebetî cuz'eynî seqîleynî aleyha. Xelebeta her du cuz'ê seqîl li ser eda a. Yanî hakimiyeta wî li ser eda ye ku çi ye? Qelb û û mêjî ye. Qelb û pêçîk in? Qelb û mêjî Seyda. Ya. Îca xelebeta her du cuzê seqîl ê ku ê ku yanî bedenê yönlendirmiş dike wî vir da dibe wê de tîne ev her du nîne? Belê. Mêjî û qelb e. Belê. Wê ana behsê bike. Çünkü behsa ku mêjî ji bo viya vî tiştî dike wezîfa mêjî wezîfa mesela a ruh ev e a qelb ev e îdareciyê wan ev bibe çi ev bibe mêjî û qelb. Tamam. Ve eyda wekî viya tiştî dijî heye. Leyset el-a'da'u mimma teteallaqu bihi an-nefsu ewwelen. E'da ku ewgul ruh bi e'da va bigire nîne. Erê. Wel mizacul mustaiddu li qabuli suratil hayawaniye fadlan anil insaniye leyse huve mizacel a'dai bel huve mizacul ervah. التي تقرب الأجزاء الثقيلة والخفيفة فيها من التساوي. أو أعضاء ليست الأعضاء مما تعلق والمزاج المستعد لقبول صورة الإنسان حيوانية. Ew qarişima ku misteed e ji bo qebûlkirina sûrê heywanîye fadlen îcayê însan daha da, a ew mîzac leyse huwe mîzacul e'dayî. Tam qarişima organa nîne, belê. Bel huwe mîzacul erwahî. Tamam, eva ruha ye. Wa elletî eva ruha ye ku elletî mîzacul erwahî elletî ewa ruhê ku tuqerribul eczae seqîlete wel xefîfete fîya eczaê seqîle û ê xefîfe di eda da ewa nêzî mine tesawî. Tuqerribu el eczae mine tesawî yanî eşit derecede hem ê seqîl û xefîfe wek hev yanî ruh nabe ku bikeve hinka nekeve hinka. Qerrib el-ecza es-seqîl wel-xefîfete fîha teqerruba wan dike mîne tesawî ji î'tîdalê re yanî ku hevdu bin sewiyê hevdu. Belê. Madem ku wisa be fehye ewwelu şeyin teteellaqu n-nufûsu bihî. Belê. Ev mîzaca erwaha ewwelî şeyek ku ruh xwe pê ve digire. Yanî kîjan? Minê got, Got leyse huwe mîzac el-edayî. Wel mîzac el-muteîdu li qebûlî sûretî leyse huwe mîzac el-edayî. Mîzac edadî ne bel mîzac el-erwahî. Piştî ku mîzac erwahê feye ewwelu şeyin teteallequ nufûsu bîhî. Ê ku xwe ruh pê ve digirin ev mîzaca erwaha ye. Qarişima erwaha ye. Tamam. Çime tilke nüfûsû ewan ruha tehtacu bi hesebi muhafizeti tilkel erwahî ewan nüfûsa muhtacin bi hesab muhafizekirina wan erwaha ji bo bên muhafizekirinê we ikmaluha şexsî we new'î de muhtacê ewelen îla udwîn bal edakî Yahsuru yanî yahdanu muhafizeke tilkel erwahe ewan erwaha muhafizeke ve yemnauha men'a wan bike anî teferruqî ve huwe el qelb. Ewan nifûsa muhtac in bi sebeb muhafizekirina ji bo muhafizekirina enwaha kullî îkmala wan a şexsî we new'î. Îkmala new'î wek ya însan em bêjin, şexsî şexsî bêjin. Deyja muhtacî îla udwîn adakî ku yahsuru yahdanu yanî ku muhafizeke tîlkel erwahe wan ruha muhafizeke we yemna'aha anî teferruqî men'a wan ji teferruqê bike neyle şefqetin. We hewe ew çi ye el qelbu. Ewil muhtacê bal qelb ve ye. Ku digo el cüz'eynî seqîleynî li xelebetî cüz'eynî seqîleyn. Yek jê qelb. Tamam. Time îla udwin yuxzîha. Belê. Di pey de îhtiyaciya wî heye bi bal qelb bi bal edakî ku yuxzîha yanî wî xwarinê bidê kê. Gıda, gıda. Ğidayê bidê kê ji bo ku nemre. Wî beslemiş bike belê. Ve hewe el kebedu kezebe. Belê. Ve ihtiyaciya wî ila udwin yaudduha li en tasire mebde'en lil hissi vel hareketi û ihtiyaciyê heye binê. Ihtiyaciyê bal edayê muhafizê qelb. Ihtiyaciyê bal edayê ku heyat bidê kê kezeb. Ihtiyaciyê bi bal edakî ku li en tasire mebde'en lil hissi vel hareketi ku ji bo bibe başlangıça his û hereketê wehewe ew edayê ku ihtiyac bal vahiyê ku mebdeyê his û hereketê be edîmao. Mebeyîne. Belê. Yanî ewilî evan hesiyat tê. Ji bo muhafizê qelb, ji bo beslemê kezeb ame û ji bo sewqê îdarê mêjî. Time me piştî ku van her siya derxist evana temel ev in, Îhtiyacî îla sairil a'dai udwen ba'de udwin bihesebi hacatiha îhtiyaca îhtiyaciya wan nifûsa fî ef'aliha l-muxtelifeti l-muterettibeti di wan fi'lê wan ê ku degişikin û tertîblî ne îla en tentehiye îla celdil enmileti ve geyrihi heta ku bigê çermê. Pêçiya û xeyrê pêçiya. Yani xulase ihtiyacî ewiliya herî ewilî ewiliya herî ewilî ku bibe suret, bibe new, bibe cins, cins na cins bibe new, bibe şexis ihtiyaciya bi bal çi vaye? Bi bal ku wê bin bal ruh vaye, ew ê ruhê ê ku ihtiyaciya wî jî bi bal ê ku wî mihafize bike qelb ve heye, ji wî jî ihtiyaciya bi bal ê ku wî bide şixulandinê wê heyat bide kî kezebê ve heye, ji wî jî ihtiyaciya bal şewqî îdarê ve mêjî ve heye. Di pey de hê ihtiyaciya bal eda ve heye. Ne ne. Indî feyetimu bi cemî'i zalike bi vana tev etteşexusu ala tefsîlil mezkûr fî kutubi tibbî. Men. Tamamê vana teşexusa ku teşexus çê bi cemî feyetimu bi cemî'i zalike bi vana tev etteşexusu şexsiyet hê çê dibe. Ala tefsîl mezkûrî fî kutubî tibbî tevî tefsîla ku di kitabê tibbê de heye tabî ew çawa dibêjin de artıq ev pir nizanin wele. Fehâzâ ve emsâluhu he? Li şîfayê de heye behsa tibbê jî dike bölümekî behsa tibbê ye belê. Hâzâ ve emsâluhu leyse mimma yexfâ alen-nâziri fî kutubihim ê ku li kitabê wan binere nexefiye. Welâkin men lem yec'alillâhu lehu nûran femâ lehu min nûr. Ya Rabbi tu nûrê ji me re çêkî. Tu nûrê ji me re çêkî dunya û axiretê de yê ku nûra wî tune be jê re nûr tune ye. Rast. Em ê sibê înşallah he? Qediyan go. Esabekum Allah xeyran kesîran. Û sibê.